Her êk ji Kazimî û Erdogan danûstandin li ser pakêçekê pirs û projên stratîcî û girêkedar kirin. Tirkiya zûriya bileze. Dixwazîtin mifayê ji qonaxa mayî ji mawê serokatiya Donald Trump werbigirîtin û dirbekî daweşînîte Kurda. Trump jî bo hindek mebest û ecindayên xwe çavpoşiyê li raftarên Tirkiya biketin. Lewra dumahî seredana Kazimî bo Enqere ji layê hindek çavdêr û şirovekaran ve bi hev şêweyê pîlana 1975 ya Cezayir hate binavkirin û Kurd wekû serokê berê yê Lîbya gotî bêyî nok ji mewlîdê derkevin. Li pey hevdîtina Enqere ya Erdogan û Kazimî û di daxuyaniyekê de bo hejmareka rojnamenivêsan serokê Tirkiya got, Her du welat gihiştine rêkeftinekê ji bo lêdana rêkxirawên tundrewên wekû DAIŞ û piştereyên Kurd, ku mebesta Erdogan zêdetir Kurd in û bêyî ferq û cudahî. Rêkeftina her du welatan li ser pirsa ava her du rîbaran û dubare vejandina hêlên naftê û zêdekirina alûgora bazirganî û girêdana benderê Faw bi benderên Tirkiya ve wekû beşek ji rêya herîra Çînî û parastina sinûran û çendîn badekên dî dê bi çendîn şêwe û rehendan xizmeta Tirkiya ketin, belê sercemê pirosê Tenê du manşetan bi xwe ve digirîtin, ew jî berjewendiyên aborî û peywendiyên emnî û her du manşete jî di xizmeta layenê kurdî de nabin. Li ser astê navxwe jî Herêma Kurdistanê ya di qeyraneke dijwar de derbas dibîtin, ew jî çarenivîsê badeka naftê ye. Ji layekî ve ew girêbestên digel Tirkiye hatîne îmzakirin naft ji destê herêmê derê xistiye. Ji layekê dî ve Iraq wekû hikûmet û xelkê Herêma Kurdistanê û civakê nêvdewletî jî li ser wê bû çûnêt kok û hevran e, herêm melefê naftê radestî Bexda biket û hindî bişên desthilatdarên Herêma Kurdistanê vê pêngavê nahavêjin û mana vê rewşê jî bi vî destûdarî mihal e, gelek venakêşît. Ji ber ku Tirkiya ne di xema rêkeftinê ye digel Kurda, belku Bexda baştirîn dergeh û alternatîfê qanûnî û siyasî ye bo Enqere.